Rêxirawa Rîç û digel hemahengiya Rêxirawa Krîstiyan Ayda û li Sentera Rizgarî ya Rewşenbîrî li gundê Domîz Muesker rabû bi vekirina sê xolên corecor, xolek zimanê kurdî û zimanê îngilîzî û xolek ji bo fêrkirina dirûtina cilûbergan ji bo hejmarek ji afretên penaberên Rojavayê Kurdistanê yê ku li derveyî kampa Domîz niştecî dibin. Bi Xwedê ev dewretanana me gelekî fêde jê kiriye. Yanî ana wek em li malê nin, em betal in. Ê ev alîkarî gelekî baş e. Yanî bi nisbê ji me re yanî hema çêtir ji betalê me ji xwe li malê tiştekî bikin. Ana wek ê me êleta me mezin e. Ê ez betal im li malê, zarokê min meselen şixul nakin ez ê karibim ê alîkariya zarokê xwe bikim. Yanî ev munezeme gelekî musaeda min kiriye. Em me gelekî feyde jê kir. Em Em hatine vê derê em gelek tişta elimîn ser luxa îngilîzî û can bê vê jî em gelekî elimîn luxeta kurdî ji ber em kurdî jî me gelekî em me nizanîbû ji ber em em li wê derê li em hemû bi erebî tiştexilîn. Nuke me projeyê dewra dest pê kiriye. Nuke sê dewre me dest pê kirine. Her dewrek ma se hêva dê ya berdewam bîtin. Dima ya her dewrekê jî dê pêtivîn wa deynê bûn. Wina dewra xeyatiyê Dimayeke herekê dê mekîneka xeyatî û pêdivîtî deynê ku do berdewam li ser karê xwe. Her wisa be tewzîat hene. Berî nûke me 600 satlê sihî me tewzê kirine. Di hefteya bê de dê muhawelekeyên 300 sopa li ser awerên Sûrî ev ê derveyê kempê tewzê kein. Li dûv dîtina berpirsên vê rêxrawê wê di demek nêzîk de 45 lître neft û sopekê li her binemalekê wê belav bikin. Penaberên Rojavayê Kurdistanê yê ku li gundê Domîz Muesker niştecî dibin, li gor tomarkirina Rêxistina Rîç û Rêxistina Christian Aid digihê 800 binemalî û gelek caran ev binemal ji aliyên alîkariyên nîvdewletî ve hatine dûrkirin. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, gundê Domîz Muesker.